Her çend e berê Tirkiya gefa wê yekê kiribû ku eger hêzên Kurdî nêzîk bibin li Minbic wê bombebarana wan bikin. Lê li gor raporeka rojnameya Wall Street Journal a Emrîkî, di gotûbêjên nepenî de li meha Ayara îsal de Tirkiya razîbûna xwe nîşan daye Kurd beşdar be di operasyonên kontrolkirina Minbic de. Berpirsekî Emrîkî bi rojnameyê re gihandiye li gorî lihevhatinê Emrîka digel Tirkiye hemahengiyên navbera van du welatan bêtir dibin. Hatiye belavkirin jî bi gotina rayedarên Kurd û Tirkiye û Emrîka û Brîtanya li piştî civînekê digel rayedarên Tirkiye li bingehê esmanî Încerlîk, Emrîka serkeftî bûye ji bidestxistina razîbûna Tirkiye ji bo piştevanîkirina Kurdan di operasyonan de li kontrolkirina Minbic, ev jî li ser binemayê çend lihevhatinekên siyasî û taktîkî. Li gor lihevhatinê hêzên taybetên Emrîka û eşîretên Ereb rolekê girîng dibe li şerî û dirûstkirina encûmenekê ku piraniya wan Ereb dibe ji bo îdarekirina Minbic li piştî kontrolkirina wê. Piştevanîkirina operasyonê ji bal Tirkiye û guherînên mezin di demekî de ne di niha de li şer de dijî gerîlayên PKK li deverên Bakurê Kurdistanê berdewam, Tirkiye dilgiraniya xwe nîşan daye ji wê yekê Kurd dixwazin serbixweyê li Tirkiye û Sûriye rabigihînin. Li berê jî de Tirkiye gef kiribû ku hêzên Kurdî bombebaran dike eger nêzîkî Munbic bibin. Rojnameya Amerîkî nivîsaye civîn li dawiya meha Ayarê de birêve çûye nêzîkî heftiyekê beriya destpêkê operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo kontrolkirina wî bajarî ku piraniya wê hêzê li hêzên YPK pêk hatine. Berpirsekê Tirkiye bi rojnameya Amerîkî ragihandiye Tirkiye û Amerîka li ser pêkhateyên vê hêzê li hev hatin ku kontrola Minbic dikin. Bi awayekî ku hêzên Kurdî erkê pêşdaçûnê li milê wan de û hêzên Ereb piştevaniyên lojistî û hêzên piştevanî dibin ji operasyona kontrolkirina Minbic. Rayedarên Tirkiye û Amerîka eşkere kiriye ku yek ji wan binemayên serekî wiha kiriye Enkere razî bibe bi wê lihevhatinê ew bûye ku Amerîka soz pê daye hêzên Kurdî Minbic nekene beşek ji wê otonomiya li Rojavayê Kurdistanê radigihînin. Minbic yek e ji deverên stratejiyên DAIŞ û derazînkeka giring e ji bo geştin bi Reqe ku bi paytexta çekdarên DAIŞ berniyase. Rayedarên Emrîka ragihandiye çekdarên DAIŞ Minbic weke rêyek bi kar aniye ji bo geştin bi Tirkiya û li wir jî ve ji bo welatên Ewropa bi taybet li encamdana êrişên vê dawiyên Broksil û Parîs. Minbic bêtir ji 40 kîlometran sînorê wê digel Tirkiya de heye û êk dibe ji wan deverên ku zortirîn rûniştvanên wê hene ku kontrol bibe li Sûriya. Rayedarên Emrîka bi Wall Street Journal ragihandiye hîvîxwazên ku çekdarên bêtirên Ereb biçine hêzên Sûriya Demokratîk ve, bi taybet li deverên Erebî de dixwazin hêzên Ereb pêşrewiyan bikin di operasyonan de.